Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riya teze nuqte com. Îro şemî ye 25 tebaxê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres ragihand, tîmeke Netewên Yekgirtî taybet bi lêkolînên di komkujiyên Êzdiyan de dest bi lêkolînan dikin. Ev tîm bi serokatiya parêzerê Brîtanî Esad Ehmed Xan e ji bo belgekirin û lêkolînkirin di van tawanên ku DAIŞ li hember Kurdên Êzdî kirine hatiye pêkanîn. Beriya niha jî Neteweyên Yekgirtî ev tawanên li hember Êzdiyan hatibûn kirin nêzîkî komkujiyan bi nav kiribû. Niha jî Esed Xan dest lêkolîn kiriye û belgeyan li ser tawanbarên DAIŞ'ê kom dike bi armanca lêpirsîn û dadgehkirina wan. Malpera Serok Barzanî belav kir roja Duşemê bîstê Tebaxê Selahedîn Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya nûnerê taybet yê Serokê Amerîkayê Hevpeymaniya Dijî DAIŞ'ê Brett McGurk û li şanda li gel kir ku ji Baylozê Amerîka li Iraqê Douglas Silliman û Konsolê Amerîka li Hewlêr Steven Fagin pêk hatibû. Tevdîtinê de derbarê bûyarên siyasî yên dawî yên navçeyê û guhertinên meydanî yên şerê li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê û Rojavayê Iraqê de danûstandinan kirin. Her di vê civînê de ronayî xistin ser hevlên dawî yên ji bo pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê û hevkêşiyên nû yên li nav proseyê siyasiya Iraqê. Roja Pênçşemê 23 Tebaxê bi mebesta halpirsîn û pîrozbayiya ceşnê Serok Mesûd Barzanî serdana sengerên Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê Enya Rojavayê Dicle kir. Li wê serdanê de Serok Barzanî pîrozbayiya ceşna Qurbanê fermandayê û pêşmergeyên vê eniyê û hemû pêşmergeyên Kurdistanê kir. Serok Barzanî destxweşiyê li serkeftinên pêşmerge yên şerê dijî terorîstan û şerê berewaniya li ax û niştîman kir û pesnê cangorî û qeyremaniya hêzên pêşmerge ya li parastina ax û gel kir. Serok Barzanî silav ji bo şehîdên berewaniya li ax û niştîman û hemû şehîdên Kurdistanê re şand û hêviya başbûnê ji bo birîndaran xwest û ragihand ku wan îrade û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê parast û ev ji bo pêşmerge serbilindî û şanazî ye. Sêşemê 21 Tebaxê di yekemîn roja Ceşna Qurbanê de Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî peyameke pîrozbayê belav kir. Nêçîrvan Barzanî di wê peyamê de ku li ser hesaba xwe ya Twitterê veşandiye pelkefta Ceşna Qurbanê pîrozbayên misilmanên Kurdistanê û cîhanê dike û dibêje, Pelkefta hatina Ceşna Qurbanê ez pîrozbayên xwe pêşkêşî malbetên serbilind yên şehîdan, pêşmergeyên qehreman û misilmanên Kurdistanê û cîhanê dikim. Sêşemê 21 Tebaxê yekemîn roja Ceşna Qurbanê û ji bo vê yekê jî li seranserê Başûrê Kurdistanê meresîmên taybet yê ceşnê bi rê ve diçin. Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê di peyama xwe ya Ceşna Qurbanê de daxwaza lêborînê ji tevgera Goran kir. Polîtbîroyê YNK'ê bona Ceşna Qurbanê peyamek belav kir û pîrozbayî li gelê Kurdistanê kir. Peyama xwe de Polîtbîroyê YNK'ê bi taybetî peyamek jî tevgera Goran re şand û got, Eger ji ber bûyarekî derveyî biryara fermî ya YNK'ê dilgiran bibin, em daxwaza lêborînê ji tevgera Goran dikin. Taybetî jî di vê bûyara şeva hilbijartinên Parlamentoya Iraqê ya 12 Gulana 2018. Polîtbîroyê YNK'ê li ser vê lêborînê jî diyar kir, ev peyama wan hestê berpirsyarî ye li hember çarenivîsa gelê wan û hemû aliyên siyasî û çareserkirina pirsgirêkên siyasî, aborî û civakî nîşan dide. Hêjayê gotinê ku şeva 12 Gulana 2018 piştî ragihandina encamên yekemîn yên hilbijartinên Parlamentoya Iraqê teqîn li baregehê sereke ya Tevgera Goran ya Silêmanî hate kirin. Goranê ji ber vê yekê berpirsekî YNK'ê gunehkar kiribû. Piştî Komîsyona Bilind ya Hilbijartinên Iraqê encamên dawî yên hilbijartinan ji Dadgeha Federalî re şand, Yekşemê Dadgehê Daxênîkê de pesendkirina encamên dawî yên hilbijartinan ragihand. Her li gorî daxêniya dadgehê navên teweya endamên hilbijartinan de bi ser ketine hatine pesendkirin. Bi sedema gumana hebûna sextekariyê di hilbijartinên Parlamenta Iraqê de çend aliyên siyasî pesendkirina encamên jimartina dengan bi cûrên elektronî red kirin û pişt re bi dest deng hatine jimartin, lê ti guhertin ber bi çav di encamê de çênebûn. Mijara destûra nû ya Sûriyeyê careke din dibe mijareke germ di nav rojava pirsa çareserkirina qeyrana Sûriyeyê de. Rûsya li gel alî û kesê ku rola wan heye pêvajoya nivîsandina destûra nû de pêwendiyeke berdewam daye. Ser mijara ku bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê ve girêdaye ji Rûsyayê gilî û gazinc têne kirin ji ber ku di amadekirina projeyê destûra nû ya Sûriyeyê de rola Kurda hatiye lawazkirin û tenê sê Kurd. di vê pêvajoyê de beşdar in. Yek ji endamên projeya amadekirina destûra nû ya Sûriyê Rizwan Badînî li gel cigirê wezîrê derve yê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov civiya. Rizwan Badînî diyar kir ku nameyek ji wezîrê derve yê Rûsyeyê re nivîsandiye û di nameyê xwe de daxwaz kiriye ku Kurdên Sûriyê vexwînin Rûsyeyê û hewl bidin lîsteyek hevbeş ku hemû Kurdên Sûriyê tifaqa wan heye ser were pêkanîn. Serokê Desteya Alîkarî ya Rûsyeyê bo Sûriyê Alek Fomîn dibêje, Me her dem hewl daye ku Kurd di gotûbêjên Jenêv, Kongreyên Niştîmanî yên Sûriyê de ku li Soçiyê hatin sazkirin beşdar bibin. Me xwest beşdar bibin û me gelek hewl da. Êdî tiştê ku tenê em dikarin bibêjin hêviya me ev e ku bikaribin siyaseta xwe birêve bibin û daxwaz û xwesteke gelê xwe bifikirin û bigihînin şevfehmkirin û rêkeftinê. Lê belê lê ji ber lawazkirina rola Kurdan di nivîsandina projeya destûra nû ya Sûriyê de wisa tê texmînkirin ku mafê Kurdan dê werin kêmkirin. Firokeyên şer yên Tirkiyê beniya hebûna baregeha PKK'ê hejmarek ji gundên devera Biradost ya Başûrê Kurdistanê bombebaran kir. Hat zanîn destpêka hefteya borî firokeyên şer yên Tirkiyê gundê Şikêv, Male Male, Robêrola Girê Şivan, Xakûrk, Geliyê Reş û Geliyê Xakûrkê bombebaran kir. Artêşa Tirkiyê ji dawiya biharê ve herêma Biradost li dijî PKK'ê operasyon birêve dibe û bi vê armancê jî nêzîkî 30 kîlometr derbazî nav axa Başûrê Kurdistanê bûne. Devera Biradost ser bi qezaya Soran ve ye û 150 kîlometr bi bakurê rojhilatê bajarê Hewlêrê dikeve. Nêzîkî 20 selefên hûrmûrê bazarên Îraq û Başûrê Kurdistanê ji Îranê têne hevdekirin. Îran piştî Tirkiye û Çînê mezintirîn hevbeşa bazirganî û aborî ya Îraqê ye. Şerezayên Îranê dibêjin ku bi destpêkirina cezayê Amerîka dijî Îranê, Îraq nikare beşek ji hûrmûrên pêwîstiya rojane dabîn bike. Lema beşek ji bazirganan dibêjin ku eger Îraq tevî cezayên bibe ev dê neçar bin ku ji welatên din, taybetî ji Tirkiyê hûrmûra bînin lê ev jî dê li Îraqê bandor li ser zêdebûna bihayên hûrmûra bike. Cezayên Amerîka yên li ser Îranê Îraq xistiye rewşeke ne aram û Îraq dixwaze bi awayeke pêwendiyên xwe yên gel Îranê bidomîne ku neyê wateyê binpêkirina cezayên Amerîkayê. Silêmanî jî bazirgan ji ber vî yekê dilgiran in ku pêwendiyên bazirganî yên di navbera Îraq û Îranê werin sînorderkirin û ew jî neçar dibin ku ji Tirkiyê pêwîstiya xwe dabîn bikin ji ber ku Tirkiye dûr e jî û xercên wan jî zêdetir bibe. Desteya Serokatiya Heşda Şeybî biryar da ku çekdarên Heşdê ji tewaya navçeyên ji destê DAIŞ'ê rizgar kirine bi temamî vekişin ku ev navçe jî ji parêzgehê Selahedîn, Enbar û Nînewa pêk tên. Li gorî rojnameya El Şerq El Evsed ji xîncî kişandina çekdarên Heşda Şeybî ji van navçeyên wê nivîsgehên Heşda parêzgehên navhatî bên girtin. Duşemê cîgirê fermandarê çekdarên Heşda Şeybî daxînîk li ser vê pirsê belav kir û tê de got, Wê baregehên Heşda Şeybî li navçeyên hatine rizgarkirin bên valakirin û ber baregeheke din ku pêwendiya wê Heşda Şeybî re hebe wê li bajarên Azadî bên girtin. Çekdarên Heşda Şeybî ji aliyê Îranê ve tên piştevanîkirin û berî niha jî çendin navçeyên bi encamdana tawanên dijî mirovatî beramberî Kurd û Erebên Sunî hatine tomatbarkirin. Çavkaniyên ji Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku gotûbêj heye ku eger guhertinek di hikûmeta siberojê ya Sûriyeyê de çêbû, dibe yekînayên parastina gel û hêzên Sûriyê Demokratîk tevlî artêşa Sûriyeyê bibin. Danûstandinê di navbera Encûmana Sûriyê Demokratîk û hikûmeta Sûriyê herwiha Rûsyayê de berdewam in. Hate gotin ku hefteya borî şandeke Meclîsa Sûriyê Demokratîk çû navenda leşkerî ya Himêmîn ya Rûsyayê de ku bi rayederên Rûsyayê re bicive. Alîkê din gotegotin li ser siberoja Sûriyê û hêzên leşkerî yên Rojavayê Kurdistanê berdewam dikin. Seroka Desteya Cîkar û Encûmanên Sûriyê Demokratîk Îlham Ehmed ji kanala BBC ya Brîtanî re ragihand ku dibe pêşerojeke nêzîk de hêzên Sûriyê Demokratîk tevlî artêşa Sûriyê bibin. Ewî diyar kir ku eger li ser sîstema rêvebirina Sûriyê û pêşeroja wî welatî rêkeftinek di nav wan û rejîmê de çêbibe wê demê HSD wê tevlî artêşa Sûriyê bibe. Lê heya na tu rêkeftin danûstandinan de çênebûye. Li gorî hikûmeta Sûriyê jî piştî pêkanîna Sûriyeke nû YPG HSD dê tevlî artêşa welat bibin. Çavkaniyê dibêjin şanda Meclîsa Sûriyê Demokratîk du caran serdana Şamê paytext kiriye. Tê gotin Şamê ji şanda Meclîsa Sûriyê Demokratîk daxwaz kiriye beşdarî hilbijartina rêvebiriyên xwecî yên hikûmeta Sûriyê ya meha bê de bikin. Her wiha tê gotin ku hevdîtin gel Serokê Sûriyê Beşer Esed jî hatiye kirin. Ev meheke YPG, HSD û PYD dest bi gotûbêjan gel hikûmeta Sûrî kirine û heya niha jî du gerên danûstandinan birêve çûne. Gulana derbasbûyî de jî Serokê Sûrê Beşer Esed ragihand ku tenê du rê li pêşiya HSD'ê ye, yan wê navçeyê di bin destê xwe de bi diyalogê re dest bike yan jî wê artêşa Sûrê bi hêzê van deveran kontrol bike. Li gorî medya Rûsyê piştî serdana şanda Meclîsa Sûriyê Demokratîk nakokî di navbera wan û Amerîkayê de derketine. Medya Rûsyê dibêje, Derbarê çareserkirina pirsa Kurd li Sûriyê de pişta Kurdên Sûrî ji Amerîkayê ne rast e. Lema Rûsya dixwaze wan ber bi xwe ve bîne da ku pirsa Kurdê li Sûriyê gor nêrîna xwe çareser bike. Hikûmeta Sûrî ragihand ku ji ber destwerdana Rêveberiya Xweser di karûbarê xwendinê de, Biryar daye ku Zanîngehê Firatê ya Hesekê were girtin. Berpirsekî bilind ya zanîngehê derbarê sedema girtina zanîngehê de ragihand. Ji ber ku rêveberiya xweser destwerdanê di karûbarên zanîngehê de dike û dixwaze kursên kurdî û pirtûkên derwayê kursên zanîngehê bide xwendin, biryara girtina zanîngehê hatiye dan. Rêveberê Ofîsa Kanala Fermî ya Hikûmeta Sûrî li Hesekê jî ragihandiye, biryara girtina şaxa zanîngehê Firatê, Hesekê bi tev kolejên wê ve hatiye dan. Heman çavkaniyê sedema vê biryara hikûmeta Sûriyê vegerandiye bo destwerdana Rêveberiya Xweser ya Kurdî karûbarên xwendinê de û kontrola vê li ser xwendingehan. Rêveberiya Xweser derbarê rastbûna an nerastbûna biryareke vî awayî û herwiha tometbarkirina hikûmeta Sûriyê de heta niha tu daxênîk nedaye û tu helwestek nîşan nedaye. Zanîngehê Firat ya li Hesekê ji heft fakulteyan pêk tê û piraniya fakulteyan jî ketine deverên bin kontrola Rêveberiya Xweser de. Tenê Fakulteya Hiqûqê ketiye bin kontrola hikûmeta Sûriyê. Li Zanîngehê Hesekê bi hezaran xwendkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê dixwînin û ji ber hebûna aramiyê gelek xwendevan ji deverên din jî berê xwe dane wê zanîngehê lê bi girtina zanîngehê pêşeroja van xwendevanan vinda dibe. Netewên Yekgirtî ragihand ku li Iraqê û li Sûrî 30,000 çekdarên DAIŞ'ê hene û hebûna vê hejmara zêde ya çekdarên DAIŞ'ê metirsiyeke mezin ser van welatan çêdike. Tîma Çavdêriya Cezan ya ser Neteweyên Yekgirtî raportek derbarê hebûna hêzên DAIŞ'ê li Iraq û Sûrî belav kir û eşkere kir tevî şikestina mezin ya DAIŞ'ê nêzîkî 30,000 çekdar û endamên DAIŞ'ê Sûrî û Iraqê hene û bi hezaran ji wan çekdaran biyanî ne. Li gorî raportê hezar çekdarên DAIŞ'ê li Lîbyayê hene û beşek ji wan ji bo Afxanistanê hatine veguhastin. Tîma Çavdêriya Cezan ya Servnetewayên Yekgirtî her şeş meh carek derbarê van rêxistina radîkal de raportekê belav dike û dide Encûmana Ewlekariyê. Înîsiyatîva Kurdî li Ewropayê ji bo şermezarkirina dagirkaran û kiryarên artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar Yên ser vê ve li Efrînê banga aksiyeke li pêş Parlamentoya Ewropayê li Brukselê dike. Înîsiyatîva Kurdî li Ewropayê daxêniyekî de bang li rewanda Kurdî ya li Ewropayê kir ku roja 25 vê mehê li Brukselê pêşiya Parlamentoya Ewropî beşdarî aksiyê bibin. Diyar kir jî ku aksiye dê ji bo van armancan be, Dawîkirina demildest dagirkariya leşkerî ji Efrîn û gundên wê re, rawestandina bicîkirina xelkê biyan cî û malên Efrîniyan û rawestandina guhartina demografî li Efrînê, xistina fişarê li ser aliyên pêwendîdar birêdayîna ji xelkê Efrînê re ku vegerin ser mal û milkên xwe û vegerandina tiştê hatine dizîn û talankirin, parastina kelepûr, çand û zimanê kurdî li Efrînê. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser vê ve di hejdeh Adara borî de Efrîn dagir kirine. Û ji vê demê ve binpêkirinên mafê mirovan ji dizî, talan, revandin û eşkencendana welatiyên Efrînê berdewam e. Ji nêzîkî du heftiyan e agir daristanan Dersîmê ketiye û her diçe firetir dibe. Gundî dibêjin eger ku agir neyê vemirandin dê bigihîje gunda jî. Şewata nêzîkî navenda Dêrsîmê devera Sînê dest pê kiribû û ji hefteyekê zêdetir e berdewam dike. Gundî dibêjin şewat ji ber bombebaran û topbarana artêşa Tirkiyê derketiye û niha gihîştiye tenişt gundan. Gundî dibêjin hevlên vemirandina şewatê ji aliyê leşkerên artêşa Tirkiyeyê ve tên astengkirin û şewat gihîştiye gundê Rengê ku tê de pênc xanî hene. Gundî dibêjin ev xwe nikarin şewatê vemirînin û hêzên dewletê jî bo vemirandinê tiştekî nakin. Gorî agadariyan di sala 2018 de daristanên navçeyên bajarên wekî Şirnax, Mêrdîn, Diyarbekir, Çulemêrg, Dîlok,. Mereş û herî dawî jî Dêrsîmê şewat derketin. Daristanên hin deverên Dêrsîmê ev demeke dişewitin, gundiyên deverê dan xuya kirin, şewat ji ber bombebaran û topbarana artêşa Tirkiyê derketiye. Parlamenterên hdp û chp û gelek çalakvanên parastina jîngehê û hunermend bi armanca vemirandina şewatê çûbûn herêmê, lê şewat li hin deveran firetir dibe. Parlamentera hdp ya Diyarbekirê Saliha Aydenîz ka tevî şanda hdp, DBP, KÇT çûbû Dêrsîmê da xuya kirin, her sal erdnîgarî û daristanên Dêrsîmê bi hinceta operasyonan tên şewitandin. Hevserokê Partî Demokratîk ya Gelan Sezayî Temelî dibêje hdp amade ye bo aşitî û demokrasî çi ji destê wê bê alîkariya hikûmetê bike. Hevserokê HDP'ê Sezayî Temelî roja çarşemê li bajarê Wanê pelkefta Cejna Qurbanê mîtîngek li darê xist. Temelî behsa têkçûna pêvajoya aşitî kir û got, Niha jî eger hikûmet bixwaze bo aşitî û demokrasî gavekî bavêje ev amade ne çi ji destê wan tê alîkarî bikin. Sezayî Temelî behsa krîza aborî li Tirkiyeyê jî kir û ragihand, Di vê krîzê de çiqas rola hêzên derve hebe, rola hêzên hundir jî heye. Hefteya borî malbeta Ramîn Hisên Penayî piştrast kir ku kurê wan bi meniya cîkirina cezaya bi darvekirinê ku berî niha li wî hatibû birîn, roja sêşemê ji bo zîndana Reçayî li bajarê Kereçî li ser Teyranê ve hatiye veguhastin. Hemen demê tê gotin ku Ramîn Hisên Penayî pêwendiyekî telefonî de li gel malbeta xwe eşkere kiriye ku berpirsên zîndana Reçayî ji wî re gotine ku demeke nêzîk de wê cezaya bi darvekirinê li ser wî were bicîkirin. Heya niha çendin rêxistinên mafê mirovan fermî daxwaza rawestandina cezayê bi darvekirina wî girtî siyasî yê Kurd kirine, lê hikûmeta Îranê li ser biryara xwe ye ku wê cezayê li ser Ramîn Benayî bi cî bike. Deng û behsên cîhanê. Amerîka, Fransa û Brîtanyayê hişyariyên tund didin Serokê Sûriyê derbarê egera bikaranîna çekê kîmyayî li parêzgeha Îdlîbê. Ser malpera Al Monitor, her sê welatan Amerîka, Fransa û Brîtanyayê doxînîkî de nerazîbûna xwe derbarê êrîşa artêşa Sûriyê li ser Îdlîbê diyar kirin ku demeke dest pê kiriye. Li gor doxînî eger hat û Serokê Sûriyê Beşar Esed çekê kîmyayî li Îdlîbê bi kar bîne, dê karvedereke wan ji dijî wê êrîşê hebe. Her di vê derbarê de Şêwirmendê Asayîşa Netewî ya Amerîka John Bolton ser rewşa Îdlîbê ji Reutersê re ragihandibû, Ev gelekî ji rewşa leşkerî ya navçeyê ne razî ne û nabe ti cure êrîşeke kîmyayî ya biyolojî were bikaranîn. Demeke artêşa Sûriyê amadekariyên operasyonê li ser Îdlîbê dike û berdewamî hêzê ber bi rojavayê Îdlîbê li hember çekdarên opozisyona Sûriyê ve vediguhêze. Krîza parêzgehê Îdlîbê ya Sûrî nakokiyên Moskow û Washingtonê zêdetir kir. Dîplomatên Rûsî Amerîkayê bi wê yekê tomatbar dikin ku ev naxwazin krîza Sûrî çareser bibe û berpirsên desteya Tehrîr ya El Şam jî tekez dikin ku ev rê nadin plana hikûmeta Sûriyê parêzgehê Îdlîbê ser bikeve. Piştî doxînê Şêwirmenda Asayîşa Niştimanî yê Serokê Amerîkayê John Bolton ser parêzgehê Îdlîbê û derketina hêzên Îranê ji nav axa Sûriyê, dîplomatên Rûsî bersîva Bolton dan û ragihandin ku Amerîka bûye asteng li ber pêvajoya çareseriya siyasî li Sûriyê. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov got, Ji xeynî hêzên ku bi fermî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatine vexwendin, divê hemû hêzên din ji nav axa wî welatî derkevin. Ji aliyê xwe ve cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Ryabkov jî îdîa kir ku Amerîka bûye asteng ji ber çareserkirina pirsa terorê Parêzgeha Îdlîbê Ryabkov dibêje ku ji ber Amerîka naxwaze krîza Sûriyê çareser bibe, baregeha xwe ya li devera Tenef nagire û naxwazin vê yekê fehm bikin ku ti hêzeke biyanî nikare li Sûriyê bimîne eger hikûmeta wî welatî ev fermî venaxwendiye. Li gor çavdêran çareserkirina krîza Îdlîbê zêde ne girêdayê helwesta Amerîkayê lê bi helwesta Tirkiyeyê ve girêdaye û eger Enqere razî bibe dê artêşa Sûriyê bi piştgiriya hêzên ser bi Îranê û firokeyên Rûsî dest bi operasyona leşkerî bo ser vê parêzgehê bike. Lê Enqere çawa vê kartê di siberojê de bi kar bîne dê diyar bibe. Çekdarekî teqel Baylozxana Amerîka li Enqerê kir û ziyanekî madî gihîşte awaya wê. Bîstê Tebaxê saeta pênca berî nîvro çekdarek li nav otomobîlekê gule berdane Baylozxanaya Amerîka li Enqerê. Di encam de pencereya awayê şikest û herwiha tu ziyaneke giyanî jî nebû. Ev bûyer demekî de ye ku pêwendiyên Amerîka û Tirkiyeyê gihîştiye asteke xirab û lîraya Tirkiyeyê jî bi sedema têkçûna wan pêwendiyan berember dolarê Amerîkî kêm bûye. Tê zanîn Tirkiye red kiriye keşeyê Amerîkî serbest berde. Rêveberiya Donald Trump cezayên aborî li ser Tirkiyeyê sepandin. Berdevkê Baylozxana Amerîka da zanîn ku kolînên ser hûrgilên êrîşê didomin. Baylozxane ji ber cejna qurbanê girtî bû. Ji ber êrîşa ser Baylozxaneya Amerîkayê li Enqerê du kes bi tevî çekê xwe hatine binçavkirin. Derbarê mijarê de lêpirsîn berdewam dike. Parêzgeriya Enqerê ragihand du kesên yek temenê 37 salî yê din temenê 38 salî ku bi çek êrîşî Baylozxaneya Amerîkayê kiribûn hatine binçavkirin. Li gorî daxuyaniya her du kesan di lêpirsîna destpêkê de ev çalakî ji xwe girtine û gotine ku wan bi xwe plana wê êrîşî amade kiriye. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê Îbrahîm Kalin ser êrîşê bertek nîşan da û ragihand, armanckirina Baylozxanaya Amerîkayê ya li Enqerê hewleke ji bo çêkirina alozî. Serokê Amerîkayê Donald Trump daxuyaniyekê de ji ajansa Reutersê re ragihand ku welatê wî berdewam e ser azadkirina keşîşê yê Amerîkî û got, Bi nêrîna min Tirkiye şaşîtiyeke mezin dike. Trump diyar kir ku Amerîka roleke mezin di azadkirina welatiyeke Tirk de li Îsraîlê lîst, lê Tirkiye tu kar ji bo serbestberdana keşîşê Amerîkî nekiriye. Hikûmeta Tirkiyê keşîşê Amerîkî Andrew Bruce tomata sixûriyê û alîkarîkirina Tevgera Gulen û pkk desteser kiriye û ev çend car in Serokê Amerîka daxwaza serbestberdana wî dike lê Tirkiye wê daxwazê red dike. Ji ber wê yekê jî pêwendiyên her du welatan gelekî aloz bûne heya gihîşte vî astî ku Amerîka sanktsiyên aborî li ser Tirkiyê disepîne. Di encamê de jî nirxê lîreyê Tirkiyê beramberî dolarê Amerîkî gihîşt nimzitirîn ast û 45 selefî ji nirxê xwe ji dest da û aboriya Tirkiyê ber krîzeke mezin ve diçe. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert civîneke çapemeniyê de bersîva rojnamevanan da û careke din nerazîbûna welata xwe ya hember plana Rûsyê ya radestkirina sîstema berevanî yê S 400 bo Tirkiyê anî ziman. Li ser pirsa Rûsya dê sala 2019 sîstema berevaniyê ya S 400 radestî Tirkiyê bike gelo hûn çi dibêjin? Nauert got, Min bi xwe nûçeyeke wiha nedîtiye lê eger rast be bo me cihê dilgiraniyê ye. Hûn dizanin karanîna sîstema S 400 ji aliyê dewleteke wek Tirkiyê wek hevpeymanê NATOyê dijî siyaseta me ye. Çend roj beriya niha ajansa Interfax ya Rûsî eşkere kir ku kampanya Rus Oboronexport ya van mûşekan çêdike daye zanîn ku Rûsya niyet li sala 2019 mûşekên S 400 radestî Tirkiyê bike. Her wiha çavkaniyeke Serokkomarîya Tirkiyê jî dabû zanîn ku dê mûşek tê li me 2019 de bigihîjin Tirkiyê û di nav mehekê de jî bo karanînê amade bin. Serokê Komara Îslamî ya Îranê Hesen Ruhanî ji televîzyona fermî ya welatê xwe re ragihand ku Amerîka nevêre êrîşê welatê wî bike lê tevî wî yekê jî pêwîst e Îran xwe ji cengê re amade bike. Hesen Ruhanî diyar kir, Amerîka zane ku karînên serbazî yên Îranê gelek in û zane ku Îran kare bersîva her êrîşekê bide ji ber wê yekê jî ev nevêre êrîşê wan bike. Dema dawî de zimanê gefê di navbera Îran û Amerîka gelekî tê bikaranîn. Taybetî jî piştî ku Amerîka xwe ji rêkeftina atomî kişand û sanktsiyên aborî yên tund ser Îranê sepand. Hemen demê li gel van sanktsiyan Amerîka gel bi hemû welatan û kampanyayan kir ku eger ev pêwendiyên bi Îranê re berdewam bikin û dorpêç û sanktsiyên Washingtonê li ser Tehranê binpê bikin wê Amerîka pêwendiyên xwe bi van aliyan re bibire. Berî niha jî Amerîka dabû xuyakirin ku ew ê di nava çend mehên dahatî de kirîna petrola Îranê di bazara cîhanê de qedexe bike. Vê yekê hîşt ku Îran gefan bike ku ku ew ê ji hemberî van tengava Hirmizê bigire û rê neda gemiyan ku petrola welatên Kendavê veguhêzin. Di encama van pêşveçûnan de rewşa aborî li Îranê gelekî lawaz bûye û diravê Îranî beramberî dolar gelekî erzan bûye û bi wayeke berdewam xwepêşandanên nerazîbûnê li parêzgehên Îranê derdikevin. Hat ragihandin ku Fransa û Brîtanya geştên xwe yên ezmanî yên ber bi Îranê ve didin rawestandin. Rawestandina geştên ezmanî çarçoweya cezayên Amerîkayê yên li ser Îranê de ye. Şîrketên cîhanî yên Brîtanyê û Fransê British Airways û Air Franceê ragihandin ku seferên xwe bo Îranê rawestandine. British Airways daxuyaniyên xwe de diyar kir ku ji meha Îlonê ve seferên xwe bo Tehranê radivestîne. Egera wê yekê jî bi seferek bazirganî ya ne serkeftî bi nav kir. Her piştî daxuyaniya British Airways Air Franceê jî daxuyanî da ku ji meha Îlonê ve seferên bo Îranê tên rawestandin. Piştî ragihandina sanktsiyên aborî yên Amerîka ser Îranê gelek şîrketên Ewropî û cîhanî xwe ji bazara Îranê vekişandine. Meha mijdarê sanktsiyên nû yên Amerîka li ser Îranê tên sepandin û tê pêşbînîkirin wê demê bandora aborî li ser Îranê dijwartir bibe û şîrketên cîhanî yê zêdetir ji Îranê vekişin. Yektiya Ewropa biryar da ku 18 mîlyon euro wekî alîkarî û sistkirina dorpêçên Amerîka bide Îranê. Ajansa Reuters ser zarê berpirsa pêwendiyên derve ya Yektiya Ewropayê Federica Mogherini belav kiriye. Yektiya Ewropa mebesta parastina rêkeftina atomî ya sala 2050 gel Îranê 18 mîlyon euro dide wî welatî. Di ragihandina Yektiya Ewropayê de hatiye gotin ev alîkarî ji bo kêmkirina zirarên Amerîka yên ser Îranê ye. Yektiya Ewropayê ragihand jî ev alîkarî parastina rêkeftina atomî digel Îranê be, lê nikare guwaşan ser karta taybet ya Ewropayê bi we berhênanan Îranê dikin. Parîsê paytexta Fransayê kesekî bi kêrî êrîşî çend kesan kir û di vê êrîşê de kuştî û birîndar hene. Medyayên Ewropî ameje bi vê dikin, Rojavayê Parîsê kesekî bi kêrî êrîş kir û di êrîşê komek kesan de du jin hatin kuştin û du kesên din jî birîndar bûn. Du jin hatin kuştin û du kesên din jî birîndar bûn. Tê gotin ku kesê êrîşkar ji aliyê polîs ve hatiye girtin. Polîs her wiha daye xuyakirin ev kesê ku êrîş pêk aniye zilam bûye. Bi gotina polîsê Parîsê rewş niha ji aliyê hêzên wan ve hatiye kontrolkirin. Li gorî medya Fransa DAIŞ'ê berpirsyariya wê êrîşê girtiye ser xwe. Ev êrîşa Parîsê demekê de ye şeva li Maurice Chapelle yê Belçîkayê kesekî bi kêrî êrîşê xwaringehê kir û keçek û diya wê ve kuştin. Guhdarên hêja, ev bû veşana deng û behsneftiyekî ji hemû perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amedekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyo Rya Teze Bêlos Turk ye. Hetanî veşana nû bimîn nava xêr û xweşiyê de.